Destpêkê de ez dixwazim bi çend peyvan mamoste Elîf binasim û piştre jî em ê berdewam bikin. Wek we jî got Elîf Gemîcîoğlu, ez ji Geverê me. Lê ez demekî dirêj e qasî 10-15 sal e li Wanê dijîm. Zanîngeh li jî li Wanê xwendibû. 2005 li Wanê 2005 wek şaş nebûm. Perwerdeya zimanê Kurdî wekî awayekî fermî destûr dabûn wekî qursê çar niha Îngilîzî hene. Wisa yanî ên destpêkê de wisa Kurdî nasîna min ji xwe zarokatiyê jî ji ber ku ew erdnîgariya lê mezin bûm jî bi zimanê Kurdî mezin bûbûm. Piştî hin zehmetî dibistanê de ji ber ku bi zimanê dayikê nebû hinek dîtir zêde bala min kişandibû ziman. Ji bo 2005 ders bi xebatê ziman kirim. Piştre wisa peyder peyde Kurdî derve bû TZP Kurdî wisa di çandê de xebatê ziman kirin. Hin di cihan de karê redaksiyona pirtûkan, hin karê wergerê bi sîtawê re, karê wisa hin caran nivîsên kurt ve jî redaksiyon ve kovaran de, kovara destarê de çend xebatê wisa Min domandin hê jî qasî ku yanî hewl didim hê jî berdewam im xebatê min. Baş e mamoste spas. Niha ez dixwazim serûvena te ya perwerdeya ziman piçekî fêr bibim. Te destpêkê li kê derê perwerdeya ziman dît, piştre te dest bi mamostetiyê kir li kurdî derê û em ê piçekî behsa di weşangeriya kurdî de, di pirtûkên kurdî de meseleya Redaksiyonê, problemên redakteyî em ê piçekî jî li ser vî biaxivin. Lê berî wî ez dixwazim piçekî behsa serûvena xwe ya perwerdeya zimanê kurdî bikî. Min destpêkê de jî got, yanî wekî zarokeke kurd bixwaze nexwaze bi hişmendiyeke kurdewarî jî mezin bûm. Hem erdnîgariya lê mezin bû, hem malbata ku lê mezin bûm. Hem ji zordariya ku li yanî bi zimanekî tu lê fêm nekeyî perwerde bûyê ew hate tehdkirin hinekî helwesta li hemberî wê nexweşiya li hemberî wê ji bo wê her tim ji xwe yanî hinekî aliyê kurdewarîtiya min hebû heye jî. Em 2005 min destpêkê de got cara yekemîn qursên kurdî bû girêdayî Milli Eğitimê bûn ji xwe. Sê mehan em hene qursê û çax em xwendekar bûn. Piştî qediya demekî girtin piştre dest bi kurdî derame kirin. Ew jî aliyekî fermî bû. Lê hinekî êdî piştre xebatê TZP dest pê kir ku bin banê TZP de. Kurdî derê 2008 piştî min zanîngeh qedand demekî bi Milli Eğitimê re jî ji aliyê aborî xebitîm wekî dibêjin wê mamosteya cih kir wekî öğretmen Tirkî jî. Wî çaxê heman demê de 2008 Kurdî de li Geverê vebû, ket mena xebatê ziman de demekê kêm kin de min dest bi mamostetiyê kir, hinekî rêvebertiya komeleyê kir. Ez 2009 û dehê derbaz û Wanê bûm, disa derbaz û xebatê Kurdî de re Wanê bûm. Demekî dirêj Kurdî de heta 2012, 2012 şûnda ez derbaz û Qada çandê bûm. Ew dir hebû. Navenda çanda Nûdayê heye li vir girêdayî şaredariyê bû. Pênc salan jî li vir xebitîm lê dîsa karê min ziman bû. Yanî dîsa min mesela beşî cuda cuda hebûn, sînema, şano, govend û her wekî din muzîk. Dawiyê de dersên hevpar jî ziman bû, zimanê kurmancî bû. Wisa min dest pê kir û yanî wisa pênc salan jî perwerde li vir da. Ji ber ku êdî komele hatin girtin, ji ber hin di şert û mercan wekî pratîka di komeleyê de ne, lê dîsa kar û barê xebatên ziman yanî berdewam dike. Dema ku kurdî derve bûn li Geverê yanî kelecaniyekî mezin di gel de çêbû. Cara yekemîn dê bi pirtûka bi zimanê xwe bibîne, dê li ser devekê û mamosteyek zimanê wan xeber dide dê bibînin. Polê zarokan jî hebûn. Yê ku ciwanan jî hebûn, yê ku yanî mezinan jî hebûn, yê nav salî heta mirov bijî êdî kal û pîr jî hebû di nav de. Wisa mamosteyên teqawît bûn, malîşîn bûn ev dihatin. Yanî eleqeyekî pir mezin pê re hebû. Piştre bandor giştî li civakê jî kir. Yanî zêdetir lê xwedî derketin, zêdetir peyvên nû hîn bûn bo karanîn jiyana rojane de. Xebatên cuda di nava bazaran de dihatine kirin. Ji xwe sadî nehwê diya bazarê de bi ziman dîsa bi kurdî bû lê zêdetir bû yanî bû sadî 99 bû sadî 100. Demekî wisa bandorekî xweş lê kir. Pişt ez derbasê Wanê bûm hinekî rewş cuda bû ji ber ku Wanê zanîngeh hebû. Zanîngehê de yanî piranî xwendekarê zanîngehê eleqedar bûn. Gel gel jî hebû. Lê mesela Xwendekarê zanîngehê li her deverê hebûn, mesela li her bajaran hebûn. Yê mesela Geverê hinekî cuda bû, tenê kesê ku ji Geverê bûn. Wanê hinekî dî reng yanî rengdîtir bû, hinekî dî rengîn bû. Mesela mamosteyek bi xwe ji Antalyayê bû, mamosteya dibistan pêş dibistanê bû. Dihate dersê, îcar ji bo wan hinekî ew xe û qe yanî qirika kurdî bi kar anîn hinekî zehmet bû. Mesela pêşî min jê re digot min got mamoste mesela tirk bi eslê xwe min got hûn çima dixwazin kurmancî hîn bibin? Digot mamosteya pêşdibistanê me li taxekî me lê ji ber ku pêşdibistan ez zarok temenê wan gelekî biçûk e divê pê yanî ez bi diya diya wan re eleqedar bim têkildar bim. Diyê wan jî got ne zarok ne dayika wan nizanin. Ziman ê heya ku ez hem wan hîn dikim hem dayikê wan ez ê bi xwe kurmancî hîn bibim. Wisa bandorek li ser hin hevalên tirk jî kiribûn ev jî. Yani eleqeyek gelek mezin hebû heman demê de di Wanê de jî mesela qasî geverê kurdî neda xeberdan lê wî çaxe yanî pêleyekî mezin bû. Heman demê de aliyê weşangeriyê ve pirtûk derxistin kovar filan xebatên wan hinekî dizanin 2000 şûnda yanî Ka dibêjin lûtkeya herî zêde zêr vekirin. Bandora gelek erênî bû yanî. Pir baş e. Helbet ciyê sazî û dezgehên ku perwerdeyên ziman didan pir pir ciyekî baş bû. Mixabin ku hatin girtin, piştî ku hatin girtin hewldanên gel, mamosteyan an şagirtan di vî warî de çawa bû? Wê çi kirin? Hûn çûn ketin mala xwe an alternatîf hatin dîtin gelo di vî warî de? Yanî demekî asta çawa bêjim Nişk û rewş berwa jî bû. Yanî hat dibêje demek wisa bê pêl pêl çû hêdî hêdî çû ku derûniya çawa bêjim hemû gel hînî wê kir nebû. Mesela demekî bêjim çawa nê demekî dî civak ber bi aşitiyekî ve diçû rewşekî pir baş bû aramî hêdî hêdî dirûnişt pir baş nebe jî hêdî hêdî dirûnişt. Nişk bes yanî zivirê salên nodî. Ê pişt re jî bandorekî wisa hinekî milet awtir bû. Îşte binçavkirin, girtin û awtir hinekî alozî çêk di nava civakî de tirs zêde bû. Gelo hin kesan got her tiştek xilas em vegerene salon nû. Hin kesê ku ê pişt re jî demekî şûnda hevildanek hebû, kombînek hebû disa jî ez her kes li mala xwe rûnenişt. Wê çaxê piranî yê ku Hinekî aliyê mamostetî ve baş, asta wan baş, piranî li ser rêziman, li ser pirtûknivîsînê û çîrokê filan hinekî wê bêdengiyê de pirtûk zêde hatine nivîsandin. Yêdî li awayekî li ser zomê hinekî mesela xwendekarê me piranî jî zarokî ku berê çûne xwestine yê ku me xwe gihandiyê derfetê wan hebû ser zomê hevdîtin pêk anîn. Wisa pol hatine vekirin, wisa Aliyê medyayê de hinekî kurte vîdeo hatine weşandin wisa. Yanî dîsa parçebûnek lê qutbûnek nebû. Hinekî tevlîheviyek çêbû lê qutbûnek jî nebû. Lê dîsa jî mesela di civakan de rewşa siyasî bandorê li ser civakê hemiyê dike. Yanî hin kes mesela her kes bi bawer nebû. Hin kesa digot gelo wê çi bibe. Yanî niha ez niha şûnda kurmancî xebatekî bikim. Yanî ji bo ku yê ku ne ku dil dayne ziman, yê ku mesela rêzê rojekê em hatine xwestine ziman hîn bin. Gelo wê kêrbê neyê heta mesela bandor wê dawiyê li awtirê jî ke dersa hilbijartî kurmancî hebû. Mesela hê jî malbat dibêjin gelo wê kêrbê kêr neyê. Yanî êdî wê rewşê lê dinêrin. Bandorek neyînî aliyekî lê kir. Hinekî mesela binêrin. Civakê de zarokê niha yên ku bêjim temenê wan êdî dest bi xeberdanê kirine heya 10 salî êdî zarok heman heman tu kes bo bajarê Wanê bêjim gelek ciha jî wisa ye. Zarok êdî bi kurmancî xeber nadin. Yanî binêrin tiştekî balkêş heye zarokê niha sadî notê wan navê wan bi kurmancî ne. Berê mesela tedî kurdan sadî not û nehê wan belkî. Ya piranî bi erebî yan jî tirkî bû. Ji ber ku bawerî jî bandor lê kir. Lê niha sadî notê wan kurmancî ne. Ama sadî notê me ji kurmancî xeber nadan. Mixabin bandorek wisa neyînî ji civakê kiriye. Em ê çi bikin mamoste? Em ê vî em ê vî derdê xwe çawa çareser bikin? Em ê vî dermanê vî ji kur bibînin li gorî te? Em çi bikin? Ji wê rewşê de hinekî zehmet xuya dike li gorî min. Lê mirov nikare bêje ne pêkan e. Yanî ji ber ku dema mirov rewşa Kurda dizanîn û lê dinêrî di dîrokê de tu dibînî bi hezaran gel wekî Kurdan bûne lê bi awayekî yanî disa jî serketine. Kurdî zû zû bi vinda nabe ji ber ku zimanekî hem zêde dewlemend e hem zimanekî qedîm e. Lê divê aliyek we hişmendiya di nava gel de di çawa bêjim mesela pêşerojê zarokê min dê bi tirkî dibistanê biçe dibistanê Ji bo wê divê bi tirkî bizane, divê hişmendiya rabe. Îşte zarok e bila tirkiyeke baş bizane lê kurdî wê hîn bibe tiştekî gelek şaş e. Zarok pişt re pir zehmet kurdî hîn dibe. Ji ber ku kurdî û tirkî jêderka wan cuda ye. Mesela kurdî qirkê tu bi kar tînî. Binêre min qala mamosteyekî tirk kir. Mesela dihat bêje min pirtûk dixwend mesela digot xwendekar ama xe nedikarî derkeve wisa qirka xwe digir ku xeyê derxe yanî ne ne pêkan ez pişt re hîn gelek zehmet e. Mesela hin zarokê me yê kurdan hene bêje malbatê nîşan nedaye yan jî derve cihekî mezin bûne lê pişt re dihên bi xwe bi xwe hevildarî wan çêdibin yan dihêne qursan te lê nêrî yanî ne wekî kurdekî naaxivin. Kurdiya resen winda dibe. Zimanê ku te piştre hînî wan kir wekî zimanekî werger. Ji ber ku mêjî hînî tirkî dibe. Dema ku hînî tirkî bû wê çaxê êdî tirkî difikire û wergera kurdî dike. Yanî heke ku misala du kes bên yê ku 100% kurdî bi kurmancî mezin bû yan jî bi zaravayê wî yan jî piştre hîn bû. Yanî xeberdana wî de tu dê di nava deh deqan de fêm bikî ku ew e yan jî tu bêjî ew ne eslê xwe kurd e yan jî piştre hîn bûye. Binêrin mesela niha ez ê bêjim em dibêjin tu teyek hişk ji devê me dernakeve. Lê dema ku em niha kesê ku piştre hîn dibin her tim dibêjin tu, tu kulîlka min î. Yanî ew ne yanî ne devoka yan jî ne qirika kurdekî ne zimanê kurdewarî ye. Piştra hîn bî, piştra çawa bêjim wekî zimanekî biyanî tu hîn bibe sadî sed tu nikarî. Mesela em kurd tirkî xeber didin lê em 50 sala jî bixwînin dema ku em axivîn dibêjin tu eslê xwe ne tirkî ji ber ku em qirika xwe bi kar tînin. Her tişt hemû tişt bo kurdî jî derbas dibe. Ji bo wê Aliyê weşangeriyê de weşanên piranî jî televîzyon bandor li ser civakê dike. Divê mirov hinekî xebatên zarokan û hişmendiya malbatê pêş bixe. Mesela niha Zarok TV heye rastî jî pir xebatek hêja dikin. Yanî gelo heval bêderfetiyê de dixebitin, hin caran dildariyê xebitînin. Lê mesela yek tenê têrî nake. Yan jî ji bo ku heman meşan xwe dubare dikin zarok pê aciz dibin. Yan divê mirov wê dewlemend bike. Ha ez dizanim zor û zehmet e lê wekî min got ne yan mirov nikare bêje pêkan nîne. Rast e. Heman tişt ji bo hişmendiya malbatan yanî divê malbat vê baweriyê de bin. Zarokê bi kurmancî yan jî kurdî zaravekî mezin bibe pişt re tirkî yan jî erebî farsî hîna ve tiştek wisa tune ye. Yanî heke ku te bi tirkî mezin kir kurdî pişt re zehmettir e. Binêrin niha pêşî dema ku em diçûne dibistanê te dît hanî mesela ABC nîşanî me didan hema rast e rast. Niha destnivîs heye. Destnivîs hinekî zehmettir e. Ji ber ku pergalê dinyayê piranî bi zehmetiyê dest pê dikin ber bi hêsaniyê ve diçin. Heke ku te bi hêsanî mesela zimanê tirkî hêsan e. Binêrin îranî têne wanî qasî mehekê dibînin Qasî ku têrî derdê wan bike tirkî hîn dibin. Ji ber ku zimanekî hêsan e. Heke ku te bi hêsanî dest pê kir pişt re mêjî xwe nawestîne. Qerik hîn nabe. Divê tu kurmancî sadî sad hîn bike tirkî pir hêsan e yan zimanek dî. Mesela zarokê ku zimanê xwe baş bizane mesela bêjim zimanê nava Hînd Ewropayê de wek farisî, erebî yan jî bêjim îngilîzî, almanî wan jî zûtir hîn dibin. Mesela min pişt gramera kurdî hîn bûy min heman demê de turîzm xwendiye. Mesela min lê dinêrî min hevrû dikir pişt re hem vergera wê hêsantir bû ji ber ku heman binyatê de bû hem jî gramera wê nêzîk hebû. Yanî divê ev hişmendiye jî vê aliyê de jî bê rûniştandin. Êdî bi awayê bêjim di nav gel de divê xebat bê kirin. Yanî tenê. Piranî bila yanî ser televîzyonan gotûbêjan nizanim dema ku derfet çêbû li gel re yek û yek têkildarî yanî wekî berê sofî hebûn digeriyan divê em ziman hez tiştek wisa bikin yanî êdî tiştek wisa bikin ku kurdî biparêzin ji ber ku niha bi ber xeterê ve diçe li gorî min. Saet xweş. Rast e, mijarekî pir muhîm e bi her awayî ew kesên bi zimanê kurdî re eleqedar in, dildarên zimanê kurdî an parastvanên zimanê kurdî divê bi her awayî hewl bidin ku vî zimanî biparêzin. Baş e mamoste pirsekî jî dixwazim li ser rastnivîs an jî redaksiyona kurmancî bikim. Di gelek weşanxaneyan de hin peyvên cuda, hin bi awayên cuda, hin şeklên cuda mixabin yanî 10% be jî problemên redaksiyonê dertên. Her weşanxane li gor xwe şêwayekî dike. Belkî 80%, 85 hemû weşanxane li hev hatine lê dîsa 10% problemekî heye. Rewşa redaksiyonê, rastnivîsê dikarim dîsa bêjim gramerê di weşangeriya kurdî de, di nivîsa kurdî de çi halî daye, tu li ku kîjan astê dibînî, em dikarin çi bikin? Niha yanî ji bo ku destpêkan hin tişt dibêjin bi jan derbas bin, tirkî dibêjin sancılı süreç. Ew jî bo kurmancî jî bo kurdî jî wisa ye. Yanî destpêkê de dema ku pirtûka yekemîn rêziman derketî wisa wekî pirtûkekî pîroz hatiye wisa em lê dinêrin. Lê mesela êdî derfet zêde bûne, kesê ku wi alî de dilxwaz zêde bûne, yê ku lêkolîner zêde bûne, lêkolînê lê dikin, zimanê biyanî û yê kurdî û yê tirkî û yê ku yanî hevrû dikin, yê ku di rewşa kurdan de wan kîjan astê anîne, kîjan merheleyê, kîjan rêbaz bi kar anîne, lêkolînê wisa micid jî hatine kirin. Divê mirov çend kesan yan jî tek komelekî an jî weşanxaneyekî wek serdest nebîne. Mesela ez jî salan e hinek karê redaksiyonê dikim, di mînakekî de daçek hene kurdî de îşte. Mesela Elî Celadet Elî Bedirxan gotiye di kurmancî de mesela da tune ye. Lê mesela ez belkî min li ser 20 bajarên li Bakur, Bakurê Kurdistanê min piranî guhdar kirine yanî bi zanebûn min guhdar kirine gelo tê bikaranîn. Mesela ez dibêjim ez di odê de me tê bikaranîn yan jî em hev ra çûn, hev re ne ama hev ra çûn. Yanî divê hinekî jî zimanê gel lêkolîn bê kirin, bêjim li Bakur 20 bajarê kurmancan hebe, heke 17-18 bajaran heman tişt bê bikaranîn divê ew esas bê girtin. Ez bi vî çavê lê dinêrim. Yanî dengên cuda, fikrên cuda, angaştên cuda dewlemendî ye. Dewlemendî ye lê divê din demekî kêm de kom bibe tiştekî û rêbazek û rêk û pêk bê qebûlkirin. Mesela hin caran hêj nîqaş ez ê bijim em gelek tî bûne, gelek hin mesela te hin teatiran du lev karanî hin kes li hember derketin. Ji bo wê mesela li gorî min 50% wê sererast bûye. Lê divê mesela 2000 wê ve Bakur xebatên pir micid hatine kirin. Divê îdê ve sererast bibe. Ya îdî divê li gorî min yanî Bakur yan jî kurmancên li derveyî Bakur dijîn lêkolînekî hinekî hûr û kûrtir bê kirin. Piranî jî kurdê me yê ku berê mesela têkiliya wan bi zimanê tirkî nebûye, bandora zimanê tirkî nebûye, yê ku qet ne perwerda wan nedîtiye kurdiyeke resen baxin, yanî li ser gelek wisa yanî ser gel de qada wisa de hinekî lêkolîn bêne kirin li gorî min dê yan divê demekî kêm de ew sererast bibe êdî bes e yanî demekî dirêj girtin ji ber ku yanî tiştekî asayî ye ji bo ku me goya 2000 şûnda dest pê kiriye lê divê êdî bes e divê tim sererast bibe yanî lêkolînek mezin bê kirin. Niha li gorî hevgirtinek hebe. Belê li gorî te di wê di wan rastnivîsan de niha li gorî çend sal berê û anha di navê de ferqek heye ku mesela berê tê de gelek nivîs şaş dihatin nivîsandin em bêjin anha rewşa wî çi ye di navberê de tu dikarî ferqekî bibînî, tu dikarî wek analîza wî bikî gelo? Yanî wisa bêjim pêşveçûnek heye. Lê dengê cuda zêde bûne. Pêşî min got yek pirtûk derket wekî pirtûkek pîroz hatiye xwar. Me wisa lê nêrî lê pişt re nivîskarê ew bi xwe nivîsî jî pişt re sererast kir, zêde kir, firehtir kir, berfirehtir kir û zanî ku ketiye kîjan kêmasiyan. Di heman demê de hind nivîskarên din jî derketin holê, ewan jî nivîsîn. Yanî hem pêşveçûnek hem belavbûnek çêbû yanî dengê cuda derketin holê. Ji bo wê dibêjim yanî çiqas ji xwe tiştek asayî ye, çiqas fire dibe angaştê cuda derdikerin holê lê hevgirtineke demekî nêz de şert e yanî. Saet xweş mamoste mala te ava be. Mala we ava hûn jî bi xêr hatin. Ez spas dikim we derfet day ku me jî nirnê xwe anîna ziman. Ser çavê em ser serê min re hatî. Ez gelek şad gelek şad bûm ku mamoste Elîf mêvanê dîwana me bû. Ser serê min ser çavê min re hatî zor spas. Gelek sağ bû mala we.